Eûzü bîllahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillahî rabbîl alemîn. Wesselatu wesselamu ala Resulina Muhammedîn ve ala alihî ve ashabihî ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bên. Selat û selam li ser Pêxemberê Rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bên û selat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bên heta roja qiyametê. Gelê misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa selewatê ser Pêxember aleyhî selat we selam bikin. Haddesena el-Hekemu qala semi'tu Ebderrehmanî binî Ebî Leyla, Hekem ji me re dibêje, dibê min se'a kiriye ji Ebdurrehmanê kurê Ebî Leyla, ew jî dibêje, dibê leqiyenî Ka'bo binî Ucreta, dibê Ka'bê kurê Ucrete leqayî min hat û wiha got, Ela uhdî leke hediyeten, got ma ez hediyekê nedime te. Û wiha got, Inne Nebiyye sallallahu aleyhi we sellem muheqeq Pêxember aleyhî selatu we selam xereca aleyna dibê hate cem ma, fequlna dibê me got ya Resûlellahî got me got ya Resûlê Xuda qed elîmna keyfe nusellîmu aleyka em zanin bê em ê çawa selamê li ser te bikin, fekeyfe nusellî aleyka Ka êdî çawa em ê selata li ser te bidin? Ya selamê em elimî ne, em zanin bê em çawa selamê li te bikin, lê belê ka em çawa selata li ser te bidin? Qala, Pêxember aleyhî selatu we selam got, Qûlû, go bêjin, Allahûmme sellî ala Muhemmedîn we ala alî Muhemmedîn, Kema selleyta ala alî Îbrahîma inneke hemîdun mecîd, Allahûmme barik ala Muhammedîn we ala alî Muhammedîn kema barekta ala alî Îbrahîma inneke hemîdun mecîd. Got wiha bêjin, Bêjin Allahûmme sellî ala Muhammedin, Ya Rabbî tu selata li ser Muhammed bidî, tu rehmê li Muhammed bikî. We ala alî Muhammedin tu rehmê li alê Muhammed bikî. Kema saleyte ala alî Îbrahîma bê çawa te rehm li alê Îbrahîm kiriya, inneke muheqeq tu hemîdûn zehf pesnê te tê kirin, hemdê te tê kirin, mecîdûn tu zehf mezin î. Pesnê te zehf tê dayîn. Allahümme ya Rabbî barik ala Muhammedin tu bereketê bişênê ser Muhammed de bereketê li Muhammed bikê we ala alî Muhammedin û li ser alê Muhammed jî bereketê bikê. Kema barekte çawa ku te bereket kiriya ala alî Îbrahîme li ser alê Îbrahîm Inneke muheqeq te hemîdûn zehf pesnê te tê kirin, mecîdûn zehf jî yanî hemdê hemîdûn zehf hemdê te tê kirin, mecîdûn zehf jî pesnê te têne daîn. Yanî tu mecîd mane mezin a, xwediyê mecdê şerefê. Yanî bi vî şiklî miho selata çilo ser Pêxember aleyhî selatu we selam bidê, miho bêje Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammed kema salleyte ala ali Îbrahîma inneke hemîdun mecîd, Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammed kema barekte ala ali Îbrahîma inneke hemîdun mecîd. Hatiye rîwayetkirin ji Abdullahê kurê Mes'ûd dibe Pêxember aleyhî selatu weselam wiha gotiye, Qale ewlen nasi bî yewmel qiyameti ekseruhum aleyya salaten, Roja qiyametê en însanê ku bêhtir nêzî min a yê ku zehf selat ser min dane. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Roja qiyametê en însanê ku diha nêzî min kî ya yê ku en zehf selat li ser min dane. Demekî kî zêde selata li ser pêxember bidê roja qiyametê yê nêzî pêxember bê. Ewlen nasi bî yewmel qiyameti. Roja qiyametê en însanê ku nêzî min a, ekseruhum aleyye salaten, yê ku zehf salat li ser min dane. Hatiye rîwayetkirin ji Eliyê kurê Ebî Talib gotiye dibê Pêxember aleyhî salatu weselam wiha gotiye, El bexîlu ellezî men zukîrtu indehu felem yusellî aleyye. Gotiye însanê bexîl ew e ku behsa min li cem hatiye kirin û selat li ser min nedane. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, însanê bexîl ew însan e ku behsa min li cem hatiye kirin û selat li ser min nedane. Yanî wextê ku navê pêxember hate gotin, gerek miho selate ser pêxember bidê. Wextê ku miho selate ser pêxember nedê, miho digerihê ji wa însanê bexîl. Hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra dibê pêxember aleyhî selatu weselam gotiya, La tec'elû biyûtekum qubûren, gotiye malê xwe weke tirba lê nekin. Yanî carna li malê jî suneta bikin, zikra bikin. Bila li malê jî îbadet bikin. Malê xwe weke qebra nekin. Wela tec'elû qebrî îden û qebra min jî negerênne weke roja eydê ku êdî werine dora qebra min û êdî şenlika û keyfê bikin. Ve sallu aleyya, salata li ser min bidin, fe inne salatekum tebluğunî heysu kuntum. Salatê ku hûn li ser min bidin, ew salatê we digihine min, wina li ku bin bila bibin. Yanî hûn li ku derê bin, wextê we salat li ser min dan, ew salatê we digihine min. Yanî pêxember pê dihisihê ku min salat li ser pêxember dana. Dîsa hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra dibê Pêxember aleyhî selatu weselam gotiya, Men salla aleyye wahideten sallallahu aleyhî eşre. Însanekî ku yek selatê li ser min bidê, Xuda Azze we Celle deh selata li ser didê. Yanî însanekî ku selatekê ser pêxember bidê, bê ya Rebbî tu rehmê li pêxember bika, Xwedê Teala deh rehma li vî însanî dike. Çunku selat mana selatê li cem Xwedê rehm a, li cem pêxembera şefaet a, li cem melaîketa îstixfar a, li cem me mana dua ye. Yanî wextê em selata ser pêxember din em dua ji pêxember re dikin em dibê ya Rebbî tu rehmê lê bike. Wextê ku pêxember aleyhî selatu weselam selata ser pêxember didê ew rehmê li pêxember dike. Melaîket selata ser pêxember din teleba îstixfarê ji pêxember re dikin. Gelî misilmana, rojekê Pêxember aleyhî selatu weselam li camiyê rûniştî bû, zilamek hate camiyê, di hedîsa de navê vî zilamî nehatiye gotin, bi tenê ji xwe re limêj kir, piştî ku limêj kir dua kirin, got ya Rebbî tu rehmê li min bika, ya Rebbî tu min efû bika. Pêxember aleyhî selatu weselam got ku vî însanî Vî zilamî ecele kir û bakiriyê da, Pêxember aleyhîsselam ji wî re yan jî ji wa eshabiyê dora xwe re got, Go yekî ji wa wextê ku em ê dua kin pêşî hemdê Xuda bikin û selata li ser pêxemberê Xuda bidin û pey re çi duayê win bixwazin ji xwe re bikin. Yanî berî ku win dua bikin pêşî hemd û senayê Xuda bikin û selata ser pêxemberê Xuda bidin û pey re çi duayê win bixwazin ji xwe re bikin. Piştî ku pêxember aleyhîsselam ev tewsiye li wa kirin, zilamekî dî hate camiyê û ji xwe re li mêja xwe kir û hemdê Xuda kir Pesnê Xuda da, salat ser Pêxemberê Xuda da, wextê Pêxember aleyhîsselam dît ku vî însanî adab û qaîdê dua hemû bi cih anîn, jê re got, yanî tebrîk kir, got dua bika Xudê duayê te qebûl kê, bixwaza Xudê Teala yê dê te. Gelî misilmana, yanî ji her tiştî re adab û qaîde nin hena. Ji dua re jî adab û qaîde hene. Yanî wextê ku miho yê ji Xuda bixwazî gerek pêşî miho hemdê Xuda bikî, pesnê Xuda bidî. Yê ku li cem Xuda yê şefaetê ji miho re bikê Pêxember aleyhî selama miho selate ser bidê û hê ji nûka miho ji xwe re dua bikê înşeallah duayê miho yê werne qebûlkirin. Gelê misilmana Pêxember aleyhîsselam yanî eshabiyê xwe dielimandin ku li ku derê û çawa selata ser pêxember bidin eshabiyê xwe dielimandin. Xusûsî di îbadetê bi xêr de ku li mêja di rik'eta dawî de piştî tehiyatê Miho salata li ser Pêxember aleyhîsselam miho bidê. Yanî piştî tehiyata diduwa yanî tehiyata sonê salat û selama miho li ser Pêxember bidê Pêxember xwestiya. Û Pêxember aleyhîsselatu weselam wiha jî gotiya. Gotiye wextê ku wa dengê muezin kir Tişta ku muezin dibêjê win jî eynî weke wî bêjin. Yanî mesela muezin azanê didê, miho hisa azanê kir, bê muezin çilo dibêjê miho jî wilo bêjê. Piştî ku azan xilas bû, Pêxember aleyhîsselam dibêjê, dibê selewata li ser min bidin. Çunku însanekî ku yek carê selata ser min bidê, Xwedê Teala deh selata li ser didê, deh cara rehmê lê dikê. Payra ji min re ji Xuda di cenetê de dereceke keyê jê re tê gotin vesîla wê ji min re bixwazin çunku ev dereca ku jê re tê gotin wesîla di cenetê de dereceke wisa ye ku Xuda Eze we Cella yê kê nesîbê însanekî bi tenê, Pêxember aleyhîsselam dibêje dibe ez hêvî dikim ku ew ez bim. Yanî wê derecê ji min re bixwazin. Dîsa Pêxember aleyhîsselam dibêje dibe yê ku ji bona min ji Xuda wê dereca vesîlê bixwazê şefaeta min jê re wacib dibe. Êdî gelî misilmana heta ku miho karibê miho selata li ser Pêxember aleyhî selatu weselam bidê û Pêxember aleyhî selatu weselam gotiya, Ozelikle rojê îna jî selata li ser min bidin, wextê hûn selata li ser min bidin ev selatê we dihisihim. Yanî mihoy li ku derê bê wextê miho selata ser Pêxember bidê, Pêxember pê dihisihê ku miho selat li ser dana, çiqa miho selata zêde li ser pêxember bidê, miho wilqasî roja qiyametê nêzî pêxemberê xwe dibê. Wextê ku miho ji pêxember eleyhîsselam re ew dereca ku jê re tê gotin wesîle di cenetê de miho wê derecê ji pêxember eleyhîsselam re bixwazê, dereca pêxember eleyhîsselam çiqa ku mezin bibê, Bêhtir Pêxember aleyhîsselam ji miho re şefaetê dike. Çimku roja qiyametê Pêxember aleyhîsselam wextê serê xwe didênê secdê û ji Xwedê dixwazê, Xwedê Teala dibê ma tu çi dixwazê dibê ya Rabbî ummeta min. Xweda Eze we Cella roja qiyametê ji Pêxember aleyhîsselam re dibêje dibê bixwaza Ez ê bidime te heta ku tu razî bibê. Pêxember aleyhîsselam dibêje, Heta ku yek ji ummeta min yê ku îman bi min anîna, yekî way tenê jî ku di cehnemê de bimênê, ez razî nabim. Yanî bi xêra şefaeta Pêxember aleyhîsselatu wesselam temamê misilmana yê çine cennetê. Çiqa gunhê wa hebin, li gorî ku Xuda bixwazê bê çi cizayî bidê wa, ema di sonê de misilman yê herine cenetê. Xuda Eze we Cella şefaeta Pêxember aleyhî selatu we selam bikê nesîbê me, me ber şefaeta Pêxember aleyhî selatu we selam bixê. Xuda Eze we Cella Me bigerînê ji wanê ku nêzî Pêxember aleyhî selatu we selam in, Xuda Eze we Cella li ser hewdê Kewserê me bigihênê Pêxember aleyhî selatu we selam û di cennetê de jî me bêxê cîranê Pêxember aleyhî selatu we selam. Xuda Eze we Cella zarokê me salih bikê. Xuda Eze we Cella. Dînê me û dinya me tev de xweş bike. Xuda Azze we Celle dê û bavê me efû bike. Xuda Azze we Celle bela zalima ji ser me dûr bigire. Xuda Azze we Celle ilmê ku menfîetê bidê me bike nesîbê me û bi ilmê me menfîetê bidê me. Xuda Azze we Celle rizqê helal î fereh bike nesîbê me. Xuda Azze we Celle me ji acizbûnê, ji kasilbûnê dûr bigire. Xuda Azze we Celle hefza me bike ji wê zanibûna ku feydê nadê, ew dilê ku tirsa Xudê tê de nabe, ew duayê ku nayêne qebûlkirin û ew nefsa ku têrxwarin jê re nebe, Xudê Teala me ji wa muhafeze bike. Xuda Azze we Cella di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bike. Xuda Azze we Cella me bigerînê ji wanê ku limêj dikin, li ser limêja xwe dewam dikin û zuriyeta me jî bigerînê ji wanê ku li ser limêja xwe dewam dikin û Xuda Azze we Cella duayê me qebûl bike. Xuda Azze we Celle me û dê û bavê me û temamê misilmana efû bike roja qiyametê. Xuda Azze we Celle sebrê bi ser me de bişênê, Xuda Azze we Celle lingê me qaîm bikê, li ser kafira alîkariya me bikê. Xuda Azze we Celle zarokê me, pîrekê me ji me re bigerênê rohnayiya çavê me, ji însanê qenc re Xuda Azze we Celle me bigerênê pêşîvan, xeberdana ma dawî, hemd ji Rebbê alemê re bin.